Nisrîn, Meclisê Kongra Star navçeya Girkêlegê. Rastî em bêjin ev demê ev niha em tê re derbas in ev êrîşê ku niha îro yanî beriya niha Serêkaniyê û îro jî him ser Til Temir û ev hewqasî topbarankirina sivîlan bû. Yanî ev êrîş hemû jî tê encama ewqas Berxwedaniya va hêzê me û vî gelî ku li hemberî DAIŞ kirin. Yanî ew berxwedanî jî serkeftinek bû ji bo me. Ema îro Tirkî bi rengekî dî êrîşê xwe derbasî herêmê me dibê. Ew jî ew rûyê xwe yê rastî de derxist. Yanî ew berxwedaniya ku li hemberî DAIŞ çêbûyî ji bo me serkeftinek bû. Ema di wî milî de dijminê me jî Hişt ku ew jî îde va êrîşan her dibê rojana ji ber ku her tim li hemberî îrada gela sekiniya, îrada gelê aştîxwaz, azadîxwaz sekiniye ji bo wilo jî îro ew jî ev tirsa wî ji va vê projeyê hiştiye ku îro jî ev êrîşên wa bi rengekî dî îde êrîşî herêmê me dike. Yanî di vî milê de jî em dikarin bêjin jinê jî heta astekî berxwedanîka herî mezin kir heta îro jî Wê fidekarîka mezin kir ku îro di cebha pêş de jî de cihê xwe digirê. Yanî him di parastina miletê xwe de him ku bibê bersiv li hemberî va êrîşên ne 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 mirovî, ne exlaqî ku li ser gelê me tê meşandin. Ji bo wilo jî em bêjin her tim ji bo berxwedaniya xwe û ji bo serkeftina jî em ê Em ê qezenc bikin ma demkî ev berxwedaniya mezin ji hêla vî gelî ve û him taybet jî em bêjin wek jin jî tê ev berxwedanî tê kirin.